Çawa bêjin? Bêguman yanî her zarokek hebitin e berê di zemanê xwe de yanî di nav axê de mezin bûye, di nav axê de leyîstiye. Heyata wî hemî li ser axê çûye. Yanî tê bîra min di zarok bûn li gund pêxastin eşyan yanî binê lingê me qeşiyan. Xweş bû heyatekî pir xweş bû yanî li ser wê axê. Çikî ew ax bi xwe bi xwe jî axa me bû. Jiyan tê de hebû. Sihet tê de hebû. Ne halê hazir temaşe dikin bi van metropolan. Di nava betûnê de em dijîn. Tu sibê ji mal derdikevî betûn e. Çavê te daîmî li betûn e heta ku tu car dî bizivirî bû malê eynî wisa. Lê berê meselen li gund ne wisa ne de axe her tişt axe tu çî malê axe derdikevî axe li ser axê lêstoka dikî li ser axê çi nînê her tiştî tu li ser axe jiyan yanî ser axê ye li gund. Zarok sibê murad bû teşta xwe dixwar. Diçû ji derve. Yanî heyata wî heta ku hat di emrê 10 salî 11 salî de bilîstok yanî belkî îş nedikir. Bilîstoka derbas dikir. Me xara dileyîst tiştê ku herî ku mayî li bîra min. Xarê genca hemû li ba min bûn ê zaroka li ba min setkinîn êvariya. Çikî mala me musaîd bû yanî cihê ku ez lê veşêrim pir hebûn. Deyba bê wan qebûl nedikir meselen gelek ji wana got ev xar leyistin heram e û filan û bêvan li ba min têlatin. Meselen dema ku ez roja dî ez neçûbam nav wan zaroka pir eciz dibûn kal kudê ma carek ez nexweş bûm. Ev tê bîra min. Nexweş bûm. Hatin gelek ez xar bidim wan. Ez bêtaqet bûm ez. Gelekî bêtaqet bûm. Île ez xara jî bidime wan. Bê xara nabit û qerebalix dikin. Ew pî halî ez rabûm ez çûm xar da wan û ez bi xwe bi xwe jî çûm ketim nav leystokê de.